Dest sax bin. Welatê me bexçeyeke gulistaneke rengîn e ji aliyê pêkhateyan ve. Tê de gelek ayîn, netew, milet û sermiyanên civakî û gelêrî hene. Tê de xelk û netewên cuda cuda dijîn û hene. Kurd, Ereb, Tirkmen, Ermenî, Suryan, Asûrî, Kildan, her wiha gelek ol û ayîn û mezheb di vî welatî de govenda Kurdistanê dixemilînin. Wek misilman, xiristî, êzîdî, cehû û gelekên din. Hemî bi hev re civakek û govendeke bihêz, serdest rê dixe û dixemilîne. Û rola wan berz û bilind e di civaka Kurdistanê de bo geşebûna Kurdistanê û çêkirina û parastina azadiya Kurdistanê. Em ê biçin cem birêz Qeyran Şêwanî nûnerê Mîrê Êzîdiyan. Biraderên me yên Êzîdî Seyda, biraderên me yên Êzîdî ne tenê birader in lê hem xwediyê malê ne û hem jî biraderên malê ne û hem jî koka me ne û hem jî dîroka me ne û kelepora me ne. Ji vê bêtir belkî yanê nayê gotin hingî ewqas ku em xwe tê de dibînin. Win kevnetor û şopa dîroka kurdewariyê ne, win Newroz in bi xwe. Êzêdî win Newroz in bi xwe. Kek Qeyran Şêwanî win çawa li Newroza îsal ya dixwînim, bira ew karî serrast bike, ne xem e. Qeyran Îbrahîm Beg. Qeyran Îbrahîm, Temam. Yanî lê borî navê te wisa gihayî ber destê min. Belê, tu muşkîle tune. Çêrok ne di navdayê bêhtir çêrok di prensîbên pirsan de belkî civakeke rengareng û hevbeş hûn di Kurdistanê de û li derveyî Kurdistanê û li van welatan jî. Ev govenda ayîyane, ev govenda neteweyane, ev govenda tevlihev û hevbeş û rengîn di Kurdistanê de û li derveyî welat Win wek ayîn, wek ol, resendariya Kurdistanî win didin nîşandan. Rola we wê çi be? Ne tenê di aliyê dînî de, her wiha di aliyê ku berpirsiyariya netewî, çandî, dîrokî win ê çawa tevlî vê Newrozê bibin? Gelo hacet heye, hewcedarî heye ku win mesîhî, xiristî, misilman tevlî vê Newrozê bibin yan win ê xwe bidin aliyekî win ê bêjin na em dîndar in karê me bi Newrozê tune? Fermo. Spas bo dawa we ciwanmêrên cenabê Şêx Şîfa Barzanî ame bi dû binûnêt hazir, xweşk û birayêt hazir û hemû bi xêr hatin. Rastî pîşeya hemûyê de ez pîrozbayê li cenabê Serok Barzanî rêveber û mercayê gelê Kurd bikeyn bo serkeftina qaîma Barzanî û wekî dî şek em amadeyne bi Newrozê çî tiştê ji me bête ew kirin em bi hazirî. Te dît Newroz em ewil car destxweşiyê li cenabê Şêx Şîfa û Kerman Cûamêr Kak Qehreman û cemaetê ew ê berî Newroza 2025 ê. Rastî Newrozeke nimûne bû. Tiştekî gelekî ciwan bû. Nayê te wesif kirin rastî dibêjim. Em destxweşî lê dikeyn û destxweşî li cenabê Şêxî dikeyn înşallah ev sala bê xweştir bitin û em hemû bi qeweta xwe ve em ji hazirîn li gel cenabê Şêxî û hemû miletê kakîl ahîn û ew em hazirîn gelo. Baş e dest xweş. Win rola xiristiya û misilmanan û cehûyan jî di vê yekê de win dikarin bînin ziman ku win bikaribin wek olên li Kurdistanê yanî win jî wek gulek ji vê gulistanê ne win çawa rola we û olên din di Kurdistanê de bi hev re vê govendê derbazî nava Newrozê bibin nirîna te di vê yekê de çi ye? Xwedê em hemû hazirîn wekî gotên birayên ne çî kiristiyan bin û çî birayê misilman bin hemû dê mişarekê keyn û dê Hazir bîn tiştê ji me bête bawerkirin em hazir în. Baş e. Gotinek te, axaftineke te ji komîta bi rêvebir, ji kekê Şîfa Berzanî, ji kekê Qehreman, kek Akif, ev enê bi vî karî radibin, daxwazin te, xwestekeke te ji wan heye? Wele daxwaziya me ji cenabê Şêxî, Şêx Şîfa Barzanî û cemaeta lijna amadekar, Me divêt wextê ev Newroza bêt hunermendekî me yê Êzdî jî tê de hebitin ama keyfa me bêtin ez gotî tiştekî heq a rastî ez dixwazim. Spas dikim. Dest xweş.